Silav, êvar baş, şev baş, şevan no hêvî derim û tev baş in. Îro bernameya me hinek cuda ye, ez ji we re nûşe pêşkêş nakim. Mêvana me taybet e, mizgîn ronak, nivîskar e. Xwedî jiyaneke pir cuda ye, xwedî jiyaneke îstisna ye. Em ê pê re bi qasî 40 deqe, 50 deqe. Îca bike bi qasî saetekê em li vê derê bin. Em ê hinekî jiyana wê bikolin, ka çawa jiyaye, bi kîjan çavî li jiyanê dinêre, ji kîjan perspektîvî li heyatê, li me, li jiyana me dinêre, ka ew çawa li xwe dinêre. Ez û hevala min Behîce Ferîde Demîr em ê jê pirsan bipirsin. Behîce bi xêr hatî. Spas, êvar baş, weşan xweş. Ez hinekî bername ji te re dihêlim. Ez dixwazim pêşî tu vekî, pêşî tu pirsan jî bipirsî. Hevan hûn amade ne? Eger hûn amade be em hema hevala xwe bigirin jor, bila keremkê were. Mizgîn Ronak merheba bi xêr hatî. Merhaba serçava, navxerê davî. Ez te re bêjim pir kêfxweş im tu mîvana me yî. Pir şav bûm, nasîna me çêbû. Ez jî pir kêfxweş im. Dil muqabilê dil e. Mala te ava. Ji bo ku te qebûl kir tu werî bibî mîvana me. Behîce ez hema bername ji te re bihêlim. Ê min ez pir tiştan mereq dikim. Ez ê nava bernamê de hewl bidim pirsê xwe bipirsim. Ez tiştek ku dizanim, ez zanim mizgîn 18 salî bû, 18-19 salî bû hat girtin. Sebebê girtinê ji xwe em tev dizanin. Mesela Kurd û Kurdistan e. Mesela dawa me ya esasî ye. Lê 30 salê xwe li zîndanê derbas kiriye. Jiyana 30 salan ya li zîndanê çawa bû, wextê ku derketî derva çawa bû. Wana hemî mereq dikim. Lê ez gotinê pêşî ji hevala Behîce re bihêlim keremke. Spas dikim birêzdere. Mizgîn êvara te bixêr, tu bi xêr hatî. Navxerê davî serçava, te jî bixêr. Serçavê te neşê. Tavî va bernama me ya didiyaye. 2 sal berê jî mizgînê me bi hev re bernameyekî çêkiriw. Ez wê him ji nêz de dişopînim, him hevkî nas dikim, him jî wek xwendekarekî wî me. Yani van sê aliye de mizgîn ji boî min pir pîroz e. Yani nivîskara min e jê yek nivîskarê ku ez jê hez dikim e. Îja tedî dibêje roja xweş ji sibê de kifşe. Ev îro rojekî xweş bû. Şeva wê jî ez bawer dikim wê xweş derbas be. Niha em hemû her roj qala jiyana xwe dikin, qala jiyana siyasetê dikin, qala jiyana gel dikin. Me aqasa kişan hinika aqasa kişan hinika bedel da hinika ne da yani gelek tiştên gotin lê dawî da tiştekî derdikeve em bijin hineka zêde bedel da. Car hey merû bipirse ka ev hinek kîne bawer dikim geha merû vê pirsê bipirse bersîv yek ji vayê li rûniştiye mizgîn e tu gavek hatî girtinê te dizanî tu aqasa hundir da bimînî yan jî aqasa dirêj bikude. Na, vê min di nivîsek xwe de jî nivîsî bû, min gotibû dîrokê me na. Yani wan şoreşgerên piçûk na, lê faşîsta, cellada, îşkencekara mafdar derxist. Me bawer nedikir lê wan dizanibû mixabin û mixabin ew mafdar derketin. Ê ku zanibûn ew bûn ne em. Çunkî wan digot hûn ê birzin di zindanê da. Yani wê demê îdam jî hene hatbûrakirinê ya hûn ê werin îdamkirin ya hûn ê birzin. Ti mêze zarokê hûn heyfin zarokên filan bêvan wan hasî mirov zane. Hûn ê birzin me jî tikeniyan me em tikeniyan me digo hûn ji we re wisa tê. Me digo ê şoreş me xilas bike. Hûn ê birzin, hûn ê têkerin. Mixabin ew 30 sal derbas bû. Yani me jî bawer nedikir, wan jî bawer nedikir. Li gor wan jî çawa bawer nedikir? Mesela wiha digotin di dadgehê xwe da bi pergala xwe lê wan jî digot nemikune ku hin mirov yani mirov 30 sal karibin di tabûtekî da nav hesûn û beton da bijîn. Yani hem jî yani velhasıl yani binya mirova Kurd bin jî ew ê nikaribin ew qas îdare bikin. Hele fîzîkî da berê her tiştî ê binyan kar be rake. Loma dema ku hêdî dî em ber bi 30 sala ve çûn yani ew jî şoq bûn em jî şoq bûn. Di vî manê da wan jî şoqek jiya. Yani digel ku digotin hûn ê birzin hûn ê birzin lê her halde ew xas wan jî hêvî nedikir.
İşte jiber mesela tedi komisyonu çavderiye goya gözlem kurulu falan van sali davi derxistin brevşa vi 3 sali yani vanji gorxa tecrübe derxist. Demek ki yani 4 sal beri kam derken 5 sal beri van sali davi me bevra daxfi medgove ki ku devlet jî em nav destê devletê jî me ew jî nizanin çijmek bikin civak jî nizane me deyne li ku em bi xwe jî em bên Allah Allah bu 3 sal em kuva ji ku hatin em kuva diçin me bi xwe jî nizam bu çil pêşiya me yani rewşekî sosyo-psikolojîk, fizyolojîk, dîrokî, rojevî, civakî çandî rewşekî ecêb derket holê loma rastî dewlet jî şaşwaz bû digel ku vê cezayê ji bo vê encamê jî dan me îja loma mesela wan komisyona jî derxistin yani gotin vana nemirin 3 sal derbas bû nemirin me îdama fermî me rar kiriye tedî ev ya ji îdama hêdî hêdî ji xwe merbet hêdî hêdî dikujin mesela ew pêk nehat em bêjin îdama hêdî hêdî mesela loma tedî dirêj kirin ena pirê hevala êdî wê 34-35 yani ême ku 3 sal berdan jî divê şartlı tahliye yani bi şertê ku tu tiştekî nekî mesela piştî yani bekçikî ji dikare bêje wala viya vê rêgez carna ew dibe ez bêjim bize bekçikî ji dikare mekteba vê hundir bêje wala vana van hasıl bin pê kirin vê şertê ji ber wî dîsa 6 sal dikeve devrê esas 36 sal e ew 6 salê û sal wir dan ne kêlekekî yani vay 3 sal çû feqet bi tiştî pir biçûk jî dikare dikeve devrê van hasıl rewşekînkî wiha bû biçek bersiv dirêj bû ama yani ez bim zaman jî şaşwaz bû em xwe jî şaşwaz bûn dost jî dijmin jî من viya bêjim em bûn wek bibore cûreyekî din êdî yani tiştî wisa bû mesela neyse devam bikim belki ez jî paşê dewama bigerdînim mesela kûrê rast مسوز دایه هوالا مگوتیه دبم ترجمانی پرسه و اون چه پرس بپرسم از ایج مزگین رونق بپرسم هوالا کی دبیجه وقتا مزگین رونق ج زندان درکت لبر دریه گرتیگه گوتو بو گاو از بچم آمده از دهندری خود سرودا ای رقیب بخونیم تشتکی وسا هیه دبی بپرسه که گوتیه نه گوتیه مناسبت تو ای رقیب چیه من destpêka ya berya vê meselê heye ew jî çi bû vê berderiyê girtîgehê ez dibêjim min Sûrûda Iraqî xwend ez hatim li vir di wan korîdorê wek gêjgerînkê wek labîrentê cara dawî ku ez meşiyam min xwend yani bi Sûrûdê ez hêdî hêdî derketim ber bi aliyê derva Sûrûda Iraqî wextê li berderî jî ez dibêjim ez bi Iraqî hatim vê derê îja piştî wî di wê roja mina yekemîn de hevalekî mala ava qirkam girt îla got hevpeyvî got bi Sûrûdê hatî li vir gotê sibê destpê te gotî ez yani ji girtîgehê derketim Sûrûda Iraqî tu çi Amedê jî têlwêj bixwînim got ez ê dilê xwe de bixwînim yani di ew ê de filan yani got hey dilê min de heye ji xwe yani ew wek berdewamiyayî bû rast e min xwend û Iraqî bitim di dilê min de tê xwendinê Ez pir baş e. Ez bînim bîra hevalan îro Ahmed Davutoğlu Serokwezîrê Berê Tirkiyeyê li ber müzîka ey Raqîb mecbûr ma rabe ser piyan weke her kesî li ey Raqîb godar bike li duhokê. rojek pîroz gelek xweş e ku rastê vî rojê hatiye pîroz belme yani Pêşî wextê tu ji zindanê derketî pêşî tu çûyî ku derê yani ez heqeten mereq dikim ew mala ku telpê xwe hîştibû beriya 30 salan dê û bavê te xwişk û birayên te ew mala ku tu lê mezin bûyî tu wextê vegeriye çûyî ku derê pêşî Gevzê girtîgeha Gevzê bûm 8 salê dawî ew jî 1500 kilometre ji Amedê taybetî dûr e yani dûr bû her weş serhedê diya min serhedê ye ez ji wirim jî ji wir jî dîsa dûrtir e dûrtir bû yani ez rojkî şevek li Stenbol mam şeva Ewlê paşê hatim li vir yani Amedê guherî bû her tişt yani diya min nekarî bû li hêviyan bisekine mesela 3 salê min mabû em bigîjin hev çûbû li gor min ku dayîk nel mal bin mal tune ye yani yani mesela dê dikarin hem bibin dê hem bibin bav lê bav nikare bibe dê di wê de bavê min ê ku bîna efsaneyekî rastî hevala tev dibû 30 sal tim hat zindanê mesela vir ez evekî vekim ez tenê carkî çûme serdana bavê xwe ez piçûk bûm wextê hejdê li 12 îlonê
da wî çaxê jî yani çîroka wî pişkî dirêj ama ez tenê ew dibêjim ez tenê carkî çûm kurtasî ez tirsiyam yani ji li ber derê girtîgehê aciz bûm giriyam yani zarok bûm ji wî timî digot tenê carekê hatî serdana min ez 30 sal hatim serdana te rast bû jî hergam lê min ew ê dî yani çima dibêjim ew ez gihîştim wî mesela di şexsê wî de silav li tevî bavê pakrevan û berxwedê re jî dikim û yani em bi wan serfîrazim lê wî jî hemû taqeta xwe ewa xwe ji bo hatina min hîştibû piştê wî mesela ew jî min dît ku yani çiqas diranê xwe ji dan diye çiqas xwe ji dan diye heta roja dawî ku mizgîn ji wir derkeve piştê wî ew jî êdî hinekî ew bû êdî nevek berê ye nevek berê bû bi kurtasî kesê ku yani tu kes nevek berê bû hin kes ji xwe piranî tune bûn fîzîkî jî tune bûn wek min got serî da diya min her wekî din her wek din gelek hebûn se heval û mesela viya jî heye yani nifşê notî nifşekî ew bû ya li bin nifşek taybet bû ya li bin axê yan jî tabûta beton û hesin dabûn mesela ême ê ku em neçûn bin axê lê em jî yani çawa saxî em ketin tirvê ji piştî wî em jî tirvê derketin hatin yani ew mesela heval tune hevalê ku bi wan re bêjim tê bîra te wiha bû tê bîra te me wiha kir me wiha xeyal kir tune ne mesela yani nifşekî wiha ye ê ku sax mane ê ku ji tirba saxî yani ji zindana derketine ne ew jî rewşa wan çawa ye çawan yani ew jî tedî meselekî dû dirêj e bi kurtasî min polîtika artê da dosyekî ser vîya heye bu carna taybetiya Tirkî dinivîsînim ji bo Tirk jî fêm bikin yani hedef bi hedef û armanc ez dinivîsînim min gotibû yani gihîştin tune ye ê ku em hatin yani güvertede kimse yoktu ne beklenen gelmişti ne bekleyenler karşılayabilmişti yani tiştekî wisa berket holê yani ne mal heye ne war heye ev ya nevek teoriya ku meriv wisa dramatîze bike beleng gazî yekî çêk ewsa nîne yani ev ne drame ev rastiyeke ancak wiha bûya yani 30 sal çünkü ne dike qasî li ber derî girtîgehê min gotiye 30 sal an 100 sal bu helbetê bû guheriyana yani qet ji ber wî ne şaşwazim ne jî min ew dikir yani li benda em bêjin ku dibê çi gul û gulistanan jî nebûn dur da ama cana dilê mirov deşê mirov dibê xwezî ew xwe jî nebiya tenê ew xwest yani ne dilşikestinî ne xeyt ne minnet ne jê her halde ew xwest bibiye yani vê kambaxiyê ya jî ev ê carna tedî ku wextên wisa ew ê gazinkar jî çê dibin ez dibêjim êrî klasîk gotinekî Tirkiye gerçî mesela melhem û keçel ez dibêjim keçelê reven melhema wî tune bû ku li serê xwe de û porê xwiştîn bike ji me re çi fikira yani ya jî dor nayê ser min ji xwe yani duyêrî de ez qet gazna bişkesî tune ye çünkü rastî li holê ji xwe tê dîtinî rast te biborin di nava pirsê me de ji xwe hebû tu ji kî gilî gazîn çatikî tu ji kî xeyidî ew hebû nava pirsê me de lê berê ku ez gotinê bihêlim ji bêjê re tiştek merak dikim min bername we her duya temaşe kir pir baldarî temaşe kir kurmanciya te ecayîb xweş e herikbar e pir xweş şêfem dike mirov jê serwext dibe tu eleqa te ya ji bo kurmancî çawa çêbû beriya bikevî zîndanê tu kurmancî te bi vî şiklî zanîbû yan pergalekî heye li zîndanê hûn fêrî Kurdî dibin çawa çêbû ecayîb xweş e Kurdiye te pir spas dikim zor spas ne wala yani ku ji bo ez şans bûm bi şans bûm bi Seûd bûm yani bavê min ji Amedê li cê medresa wana Kurdî heye yani mesela ez niha el malim min dixwast ez pirtûka kalkê xwe dîwana xwe ya Kurdî jî nîşanê we bidim ji ber ku par ez min dîwana xwe ya Kurdî yani helbestek dîwanek xwe min bir danî ser gora wî ser tirbavî min avî jî axu avî bi hev re danî ser tirbê vê rojî dewek dinda jî got yani di malbatê de timî Kurdî hebiye Kurdî zindî biye bi Kurdî jiyane ewek tedî çanda hemû medreseyên Kurda wan da jî yani malbat jî divê da yani xwediyê vê em bêjin çi vê dewlemendiyê biye wisa ez jî divî manî da bi şans bûm ji diya min ji bo ku serhedê bû mesela Mûş û Bilîs yani devoka serhedê şîweya mesela ferqa şîweya yani serhedê dîsa Amedê mesela berxwedan diya xwe jî bir de eslaf kî bidim wan jî çunkî wê jî ê wek wê jî dîsa
مثلا آمدیا پی حنک تکرن دگوتن و نابیم بخوایی و نبیم وخوایی و بیت کم و مثلا دیا من هر گو وخوایی یعنی تبا کو بوکک جنک خریب بو و جداجی داخفی و قد دبا که خبر ندا فیداوی جی جمرا گلک چی بو هر وها یعنی دیگر لوا مدرسه کردی ایوان جیش خود مالبات آن دا دنگ بیجی هی جبر بی اوجی دولمند بو یعنی بچی روکا به سترانا و هر وها مالبات کی هلبست خویم بو یعنی من اگر اد بیجم تدی حافظ قرآن امد بیجن کرد ما یج بسایا چند مدرسه حافظ هلبست بون يعني هلبست خوين بون مثلا جبرت خواندن يعني لو ما ديسا بيجي بعد بيجي جيار خوين المالا ما بو يعني من وقت زاروك مش عارف فكر انا كلمه تقول قد جيار خوين المالا مثلا تقول ما كو جيار خوين دبيجه مينك دلو رابع هربا عبد الرحمن يعني فيا جبر تخوان بابي من دا بيرا من اوي فقيه ايران تخوان در قبل في هلي دا يعني هوزان المال بو يعني كردي کردی زانی کردی حزی جناب کردی پر او بو یعنی دبک به بخچه گلاب و ایش کردنا به بخچه دا مزن بون پشتی لی مثلا اقول زندان پرگار کی وسا هی نه یعنی زندان شو معلومه جی اسیمیلاسیونه tam چرخه هری درنده البر و هر وها امجی مثلا بیا به کردارا هی اونجی زانن لجی ki si Kurd hebben ku Türkiye ki evere ya ji Kurdaki ku Kurdin zan bed bejin arkadaş anlamıyor onun için Türkçe konuşalım. Bu abi peran Kurdi kurban tıkın şu abi heji yani pırtışki acayip virüs ki pırt pisek etiye gene Kurdan min hena do çünkü hena do min di sarhoş gibi bir abi rat kırım bu got az Türkiye ne yapayım yani bu got despek abi tişte vek evkeye bu via vek disa fars kırına kurban kırına Kurdi yani bu çünkü belli zamanı civine fermi be yani çünkü çar hap Türkiye hem seyhab Kurdun سه تركبون سه كردون مقول فيها يعني وهنا به والحاصل إيجاد قرتيجه داجي كردي نظام بون هبون شبريش تمي ما قلت يعني arkadaş anlamıyor düğeli de pır mesela gelek evvel yani bizim botani bun koçer bun atın Rabena kurmancıya hoş bir kırın edine Türkiye ne kurmancı işte sayı mesela evvel rojavayı jî pır yine Türkiye bun kurmancıya van paşket yani via dibetçi ne aybe ne şerme ne günah rastiye ki merve beje me dviyeli de tesirek ne başçı bu serkıcı bejim eji divirda eji ketim ve tori mesela min dem ki helbes bir Türkiye nivisi بخاصة Türkiye ki minak navi ne lazım ekşit özgür halkı da jî dehab helbeste mi derketin de helbeste navdar bun Türkiye direş çünkü mecid go heval femnakın arkadaşlar anlamıyor ve mezakir çünkü rasik kurmancı nefsim kes femnake غاينه ويجي يعني تبين له هالبس كرمانجي تاريخ كرمانجي بن هب بحثا قولك مولفات كي يعني شو كرمانجي يعني هالبس بتشي نه هالبس بتشي مذاكر اجي يعني صالي 20 يكا فلان يعني سيشار صالي ما من كرديكا سيوازي بون مثلا مسادو ده كيس بون كردي زانبون كردي حس كرن يجي حس كرن هندك بون مثلا مجي دوان سيشار ولا 4 سالا da من تاني تركي نفيسي هم gotar hem çirok hem ev mesela malbat tedîce me didawan yani wan evdikir jimra gotin gon tıçmatır tamam başe gotin go em naxwînin mesela goçma Türkiye'den visini gote Kurdîden visi berel mal yani zaroktiya xuda çünkü min Kurdî dixwandin visi divir da dîsa min ew nekirim go heval fêm nakim falan fakat piştê wî demekî herhalde êdî çi ez belce nixîm yani divir da wek wê go gaznek ku hebe ji vê mizgînê gaznek min heye yani 3-4 salî pir heyf bû يعني إجا من رابو تبيت شو وك يعني لسا أزو خو بهذا عم هاتن هم بهذا مسوز ضاخة دي من دبج تركي بردا يعني أزجي كات أجي مانيبيولات بوم كورتاسي te hest dikir tiştekî anormaldir rehîte de yan dilê de heye ku ev bibe mesela gotin nivîs tiştekî wa heye bu yani mizgîn xwedî hestên nivîsê bû beriya hepsê yan mayîna hepsê hevkî ev tuşkir والله أوكي بريا حبسيجي هبو يعني بر عجيب مثلا زاروكتيا من هافيني بارو هافيني همجا نيبي نورشيني درواس بو نورشينا بليسي نزي موشي دي ساروها نزي موشي اورجينوس تفنيك يعني عليه حتى قمقمي دور ده هم دنگ بيجا هبو همجي او هبو يعني ابتدي او دفكي ويجا دفكي كتي قوتني يعني زنبي ما اوسطي تي قوتنا هم بيجن إيجا دهلا أوي داجي يعني لورجي
Mesela li ber wî çemê binê wan darê biyayê dirêj, mesela wan spîndarê dirêj, di helbestê min rebem tu hepkî 30 sala qet spîndarek nedîtin. Ama mesela di helbestê min de tim spîndar bî bîşeng derbas dibin. Mesela tev ê norşênê ne, ê zaroktiya min a rojên min ên zaroktiyê yên li norşênê. Yani ku tenê li Ameda em bêjin bê spîndar û bê bîşeng derbas biye bê çem û robar min ê nikarbiya binivîsanda îca kurtasî ewa nivîsê ji binê wan dara dest pê kir ji wê çemê ava muradê bigire hetayê din yani ew tev çinkî bîna helbestê bûn û wek min got Kurdî bûn yani navê wan ji mesela tu dibêjî bîşeng ev ya bi serê xwe helbestekî ye ji xwe. Yani bêhna çema wan gul û kulîlkê li aliyê Serhedê li dora wan kaniya kuşîn dibin ew tev mesela bîna helbestê bûn. Wek helbestê bûn ji ber wê min ê wî çavê jî binivîsanda ji xwe yeka yani hêne ez neh deh sal bûm sê cara min goya min dinivîsî helbest yani min wisa hin dijmişta dinivîsî li pişt pirtûkaya cêdinê û ji bo ku mal jî timî wek pirtûkxanê bû mesela ji rojnama bigire ji kovara bigire û pirtûkên qedexe bigire ji xwe piranî qedexe bûn. Zehf bûn ji ber vê bişans bûm yani min mesela dixwand paşê min digot hinî ez ê jî binivîsim yani min dinivîsî yani tekî te bawekî ew sê gotin vir de danî yani ne xerîb bû ji bin yani wan pirtûka ji xwe çend tişta min dan nivîsandinê wî xwendevaniyê wî xwendekariyê ya jî wan mezinên derdorê wê atmosferê. Mümkün mesela berçav xwe hema belkî malên me hevkî bi tevdîr fena hebin lê yani em mala me de medrese tune hecî pir bûn. Lê dîsa jî behsa kurmancî ya beyta ya kilama dihat kirinê dedî di mala da meclîsên mêra hebûn yên jina hebûn. Yani mêr li odê rûdiniştin jin li alî malê rûdiniştin. Zarî qîzên jî li alî jina de ma pir hindik qîz derbasî odê dibûn. Yani merak dikim mizgîn tu zarokî qîzekî çawa bû yani tu fena bûyî tu ger bûyî tu zarokî çawa bû tu dikarî wî derbasî alî odê bibayî mesela tu wayî twî te kitap pir dîtiye kitap pir carî li alî odê ne yani di nav malê de çawa bû di ara oda mêra û xaniyê malê de mizgîn çawa datîtin. Me wisa wî evê tune bû mesela çawa em ji bo mînak li gundê deşta Amedê aliyê bavê man ên zaroktiya min li deşta Amedê mala şêx bûn mesela fanosek me hebû çi bû bi zarokê gundiya re em nedilîstin yani mala şêx cuda bû taha ciyê wî jî cuda bû dûr bû li wî perê gund bû di vî manê de yani wê sînorek te got ciyê ku em nikarin derbas bibûma bi zarê gundiya ew jî ji xwe ji me xwe dûr dizan yanî mixabin cilê me nevek hev bû gotinê me nevek hev bû digotin neçin bawan û hînê dijûna dibin mînak yani di vir de tiştê ku tu dibêjî sînokî vî awê hebû ema di nav malê de wî evê tune bû yani dihatin tekî xlasîk wisa ku dibên nemihrem û wenî ku wek herem û ciyê herem û selam yani selamî û heremî filan bêvan tiştî wisa tune bû li aliyê norşînê jî tune bû lê ew hebû yani oldarî bawermendî hebû feqet wî cudayî tune bû mesela pirtûk em bêjin pirtûkxane me ya li gund got oda diyar li wê cîkî bû yani herkev ne li oda mêra bû kurtasî wisa her kengê dixwast digihîştime lê mesela ez ji ber vê evê zarokek çav bûm her du aliyê ji bo ku hem aliyê bavê hem aliyê diya min neviya ewil bûm mesela ez tenê bûm yani tenê havîna carna zarê metmetên min ku dihatin ya jî ê xaleta me hev didî yani dur da o wek min got mesela ez zarokê gundiya min nikarim bi hev re bilîstana cana bi dizî em cîm ya rastê hev dihatin nawan mewalekî belkî ji ber vêya yani ez tim tenê bûm ama ez tenêbûnî jî neaciz bûm heynî wî jî min ji pîrejina hest kir ji extiyara kalû malû ku dihatin yani belkî mecburî bû ji wek min got ji bo ku hevalê min tune bûn û neviya ewlî jî ez bûm mesela hevalê dapîra min hevalê yani ez xwal sebra min pîrejina jî dihat kalemê re jî dihat û heynî jî min ji xwendinê hest kir dibêjin ku 5 salî ez yînê xwendinê bûme dapîra min pêşî min hîn kirbû mesela pêşî min ewa aramî yani erebî ez hîn bûm min destpêkê ew çi bû ya ew ka Fexî Teyran yani ji wir kurmancî tedî bi ew ê erebî min pêşî wî hîn bû paşê ewa latînî dengzanî dengnasiya latînî hîn bû di vir de
yani xwendinê tema xwendinê jî zû ew kir mesela qet digel ku tenê bûm ji kurtasî ew sabra min dihat yani kul bawan pîrejin û pîramêra bûm cuda vekî dinê ji ez tenê bûm yani ji min re dibên bê tetim dest xwe ber rûyê xwe û tu çû li cîkî rû got kur û dûr difikirî mesela naybîra min xeynê wî carna ku ez belkî êdî ji belge biçû ku ev zarokara dilîstim jî orta di helbestê xwe de gotiye ez zarokek ne baş bûm di nêva lîstikê de hema ez aciz dibûm yani min digot ew xwast bes êdî mesela zaroka digot te gazî me kir tu hatî li filan Dorda jî hevesam zû dişkiyaş tişta. Yani piçkî wek dibêjî dînîtîkê hebû. Yani Ev normal Eminek rand eminek cî bidipirse hevala jî hevala behîce. Testi sekte ji bipirsim çünkü merak dikim. Mizgin mesela tedî hevekî axiriyê ez fehm dikim ji civakê dûr bûn ew mesafe ez jî nas dikim. Bandora yani ser karaktera Merya jî çêdibe yani ser tekîliyên Merya ser hevaltiyên Merya jî çêdibe. Li ser hatta car cara nêrînên me yê siyasî jî çêdibe. Çünkü dawiyê de malbat klasa wî belî ye. Ya çend bû mesela tu ketî nav vî evkê doza siyasî yan ji doza netewê ez wî merak dikim. Çend salî da dest pê kir? yani ev ya jî ji zaroktî da mesela li evkî dîsa zehar norşên apekî diya min apê Bedreddîn yani ji tenê apek wî hebû ew jî 15-16 sal zêdetir jî dibêjin pêşmergetî kirbû wexta Mela Mustefa da tê piştê ku peymana Cezayirê ku li wê dişkê ew hêz ew motivasyon mesela hin pêşmerge tedî ji çiya dana kevin ev jî di nav wan da ye yani kalkê min diçe bi zorê lê digere salkî filan piştê ew jî li wan çiyan dimîne bi hinek kara diçe bi zorê wî ji wir tîne ama mesela yani ew bû wextê em zarok bûn tabii me ew xwe nizam mesela apê Bedreddîn bîna cin û periya bû li mal netisek nekî zirav û dirêj û tim li ciyê tenha bû mesela ne zewicî tim min zewî ma tim li çola ma yani ji çiya ne az xarê piştê wî 15-16 salî êdiya jî hinek dibên zêdetir jî tevî yani ez tam zelal nizam ama her yendik 15 sal îje ji ber vîya mesela ev ya ama digotim pêşmergê berê bû û vîya wê îca ew ê Leyla Qasım hebû em ê ku zanim tedî wênekî wî dirêj heye Beyan Emer Şerîf dîsa dihek şehîdên jin ên hingê mesela ew hebû li mala kalkê min apê Bedreddîn dîsa xwara anî bû wan jina mesela wisa çek û reftê Leyla Qasım ê Beyan Emer Şerîf şelo yan halde navê wî mesela ew ji min re ew dihat yani digotin vana ji bo Kurdistanê canê xwe dane eğer hatê malbat Kurdistan yani helbestê cigerxwên bi xweş xwe tam xwîn û canê mirov vedigerînin yani dixin welatperweriyekî mezin yani bi welatperweriyekî mezin geş dikin ji ber wî Kurdistan em bêjin lehengî rizgarî vana tim di mal da hebûn îja ku wek resmê jinek şervan jî ku wisa min dîdî timî ew gav jî min got şervantî yani em ne yani mesela wî çekdariyê wî wan resmên xweş wan wêneyê xweşik balam dikşandin her wela wiha wek ku min got mesela piştî bavê min hat girtin yani girtin berdan xalê min yani timî evekî hebû te zanibû ku min zanibû ku ji zaroktî da jî mesela bi min daet dankirinê timî sê girtî hebûn digotin bêje xwedê te dibên dayê zaroka qebûl dibe wê bêje xwedê hemû girtiyên hebs û zindana rizgar bikî tu filan kesê filan kesê filan kesê û heval û hogrevî jî rizgar bikî mesela li gor vîya yani min nizam bû zindan çi ye girtin çi ye filan rizgarkirin çi ye ama mesela tabii min nizam bû 30 sal lê vîya min e jî pêşeroja min jî zindan e lê min dihat kir yani timî evekî belî bû derdek me hebû yani bindestiyek me hebû ji ber wî û piştî wî qetliyama Helepçe pir tesîr li ser min kir yani bû yani bûyo avê mertû gere vê mizgîn tu jî gere tiştekî bikî bi bayê beziyê dî wisa min hew dî ku ay ez li ew ê me yani ça bêjim ew ji serî çiya me yani pir xwezayî bû vîya tiştekî nemikin ku wê mizgînê tişkî dinê bikire erê Tu çend salî bû gava derket yani Türkiye? Ez ê neketibûm hejda yani erê 16 xwe dem bêjim 16 Yani ez dibînim ku îro pir baş e tu haqetin hatî ser hemdê xwe ser xwe ve hatî
karizmayekî wisa serwiyetê xwe dike ev pir baş e. Ev wênê tê roja ewile ne di wexta ji zindanê derdikevî. بله بله yani Heval dibêjin du sê zimana dizane. Di zindanê de şertê fêrbûna zimanan çi ye? Gelo ji ber ku hakimê Kurdî ye fêrbûna zimanê din hêsantir e çawa ye? بله او aynı bir sayı rastı. Valla الغرمن زمان ما تدي بأبكي كنت بغني ممروف به كمروف ببعتي زمان خوب که مروف نکره زمان دنجی یعنی زمان غنی مروف ده المروف ده بینان کوریا عفونا که قبول نکه و ناهله مروف هینه زمان دنجی باش هینه زمان دنجی Kîja zimana fêrbûyî li zindanê mamoste? yani hindik vallahi bir Latini İtalyani ez kaptım İspanyolu pişki baştır o İngilizi her baş ne İngilizce yani. Yani evcim mesela yani Arabi Farsi mecmalbatı hani yani ava medrese min zanı bu fakat eskat evle ben fehmt kim prani her cihazı lejana mesela ev dibijim yani mene guti azadi ve falan tiş lejana ji ev tibe ez disaji mrov mezet ke zindan lepe mrov yani çava ne yani tadı bir klasik ki dibijin derbaji zindana servekriye rasta hatta jikiji Divî hele da jî û heynê wî jî ev ke yanî mesela sê sal çûn min hêl ew da min pirtûkên tev nêvîn hêne min pirtûkê xwe xilas nekiriye min dixwast mesela min digot ku ez derkevim beriya tiştî pirtûkê ku di hişê min da hene bijarî bi awayekî azad ez ê binivîsim mesela derfetê viya nedî yani min jî çê nekir tu bizetkî vir de wî de tiçe û derba jî ne feqet esas mesele ez min yani gele lazim e ez bu bir çalakiyekî bikim mixabin Ez bu çalakî min got ez nîşekî jî demkele kawî mesela ez nexweşa onkolojiyê me min wî rojê mêze kir wisa behs kirin min got Allah min got nek ji bo ez tevlê ew ê civînê komela onkolojiyê jî bi nav mavê balkêş jî li wan dikir mesela ay ışığı derneyî biçû wala tiştî wisa bû ez bû ra bena motive dikin min mêze kirin min got jî onkolojiyê de jî tekoşerîkî benda min e yani şexsî tedî wek ji xwe mirov ra wî nexweşiye bi ji xwe meriv di tekoşe Ama ji bo derva jî timêzetkî li vir yani bi kurtasî hema dibe cana mirov dibêje ya bira tiştkî jî mirov neçarê tekoşînê nehêle yani bira hema lo xwezayî be lo wek çawa avekî de herkes çawa wek xwezayî çawa bînin ku çivîkekî difire ama mixabin yani welatê me pêçe ya jî erdnîgariya me ya jî çi waye sehata te çi waye? Yani ha baş emiş iş ot tiştekî ew tedî ku behecet pirsî bû ku gote ferqekî yani bi tera ku got yani carna tişkî ku divê wek dînîtiya ji wek jîtî mesela ez nizanim nexweş bikevim ji ber vî tenduristiyan baş e birasiya nizanim nexweş bikevim yani çinki ez zanim ku ez bêjim ay ez nexweşim çûyî dî ez ê fîşa her tiştî bikişînim yani tu vir da ji ber viya ez başim ji ber viya tim doktor jî şaş bûne بمن جمن تمید بیرا وان داوک نخواشه کو نخواشی قبول نکریم ama şükür ku sayı yani başım edbejim yani nexweşî nas nakim nexweşî viya evekî yani alîkî baş ama xwezayî çê dibe ne ku ji bo viya ez ne reçetekî ne plan hesab kitabkî dikim ne jî motivasyonekî tişkî balkê cûreyekî yani birastî belkî ez jî cûreyekî ji cûreyê Bêje ez gotinê ji te re dêlim tiştî 2 sal 3 sal derbas bûne piştîk tu hatî berdan tiştê ku tu bêrî bikî heye li zindanê heqetin Na qet ne mesela ku carna ku wextê em li zindanê bûyîşterên heval ku dihatin girtin dihatin berdan sedatin girtin em wek dîwarê zindanê her û her li wir bûn welhasıl digotin ay me çiqa bêrî kiriye me li derva netixand filan wî çaxî me digo ya çiqa şer me çawa hûn dikin çîkî min ji derva dest xwandinê kirbû yani ji zaroktiyê de Reynê yani pranî tedî ji bo xwandinê mesela dibîn cana evel binayê xweziyê bata me girtinên bixwanda divê mehnê da dibêjin em bêrî dikin belkî li gor ewa wan belkî tişkî asayî ye normal e jî lê na qet bêrî nekir rastî feqet ez pir bêriya hevala dikim yani mesela pelên payîzê dibînim bêhna wan tê min mesela vê êvarê em cîkî da hatin hevalê ku ji bêhna pelê payîzê hes dikin tev hatin bîra min û zehr zoran biçû û min got mesela kes nizane ku bi salayê pelek payîzê nedîtine û bêriya tam ji bêriya vê bêhnê dikin û tam nikarin vê bêhnê bikişînin yani vê bêhnê jî
شین پر زورم چو یعنی نه مرقه بری زندان نکه برا تو کس جبری نکه و برا yani زندان والا بن yani تو کس روی نمینه راستی اجي tam برسا من سرفياي وربيجم كيانو ده حبسي دا ev hestan neva mizgin yani jî kesên ku bin karên fikirî mijûl nebin ew 30 sal dikare derbas bibe 30 sal na 10 sal bile çawa derbas bibe yani meru hedûriya xwe çi dikare bîne di vî navberê da fayda edebî lîteratûrê ji te re çi bû yani her kesê di hebsê da bi vî karê re mijûl e yan yani tedi piçki beri ez eveki dinî ser mesela Kurdî zêde bikim digel tedî ku migot ew asimilasyon û dîsa auto ya self asimilasyon li wir jî hebe li derva jî heye li hundir jî heye yani ew rewşa Kurdî tê malûm e dîsa em bêjin berpirsyarê vê rewşa kambax jî kî ye diyar e yani dewleta qede xekere ji xwe lê ew ke mesela li girtîgehê ji bo ziman bêjim terî gerek mer hedefekî armancekî ji xwe re çêke tedî ku min got Kurdî mesela hevala Kurdiya xwe ji bîr dikirin van salên dawî êdî biryar hatin sendin ku heftê rojkî Kurdî hebe yani heftê rojkî yani em bêjin 2 saet 3 saet yani herkes Kurdî bixwîne dersê Kurdî yani tedî wek ew ke dîsa ferheng mesela her ciyê hebe Kurdî were axaftin qelebet ewa fermî da mesela wisa vegerek li xwe yani bi biryara bi ewa çêbû ev ya hêja bû jî hin pêşketin jî çêbû lê dîsa mesela ziman tedî vanan tiştê spesîfîk in yani ziman tu bi dil û hiş û mêjiyê xwe tu zimanekî diaxivî ya jî naaxivî ya jê şerm dikî ya jî pê dixapî pê qirêj dibî welhasıl dîsa tedî dibe di dil û hişê mirov da yani dijî ya jî dimre ji ber wisa girêdayî şexsa ye yani mesela rastî jiyanek bi hedef pir girîng gel wir em bêjin bername taybet çêbe mesela di mîna bername îro yani roja dersa Kurdî da jî ez dikarim Tirkî biaxivim bêjim hele şû kalemî versene ya jî filan yani wisa dibe tu zanî yani hêla ew de dibêjim armanc xweş be ji wek min got mesela vegera li ziman dîsa her wiha em bêjin bernameyê gel em pêrî yani tedî navê zindanê bi serfirazî em dibêjin Akademiya Mazlûm Doğan yani tedî piştê wî yani viya ji salê yani heştê wehşeta heştê da ji bo ku em bêjin Mazlûm Doğan kî ye çi ye û ku dewlet bi xwe jî li vî ava xwe cuntayê ku mikur hat yani wî wehşeta cuntayê mikur hat Roma mesela Mazlûm Doğan ner dibê ji xwe bes e dibê avê çemûkaniya disekirin mesela akademiya wî û ên şopdarên wî ye her wiha sakîneyan û ê peyvan ama bi taybetî nûşê heştê yani em pir baş dizanin yani ew stêr kin rastî jî îje divir yani pergalekî heye ji xwe heye lê belê ew nine wek min got yani ku dîsa jî dil û hişê min yani mirov li ku here li ku xwe dibe li wir ez herim hîvê jî mizgîn here hîvê jî ku ez çi bim çi nebim ez ê li wir jî aynî bim ya jî zindanê jî dîsa ez ê aynî bim yani herkesî heman encamî dernaxist mesela ê ku em bêjin 30 sala da jî baş hînê nekarîn hînê xwendin nivîsandinê jî bibin hebûn yani mixabin hin hevalê mesela ku pir zêde dixebitîn rastî mesela ji min ez qasî wan bixebitiye ma ez ê bifiriya mam heqt yani gelek ked û ewekî mezin yani mesela ê wisa pir xebitîn jî hin gihîştinin encama jî mesela hebûn tedî carna kapasite ji merve dibe carna zaroktiya me ku dibê hey li pê me yani ji bo zaroktiye ez bim dibistan û welat û dîsa hebûna me ya ebedî ye rastî ji ber wê timî wî ebediyetê didome yani wan qodên zaroktiyê mesela nahêlin ku herkes karibe heman encamî ji heman bernameyê heman hedefî bigire di wê danî ji bo zindanê jî yani dîsa em bêjin herkes û rûmeta xwe herkes û hînbûyîna xwe herkes û zaroktiya xwe jî herkes û jîrîtî û çelengî û dîsa tercihên xwe yani ji ber wî ferq heye ev jî hinkî xwezayî ji xwe tedî ku meriv mesela mirov re tev wek fabrîkasyon meriv bêje we mevî manîfestoyê xwendiwa mevana tev ji vê bernameyê derbas kir êdî tev bûn aynî bûn yek reng yek wek tiştê wek min ku ji fabrîkakî derketibin ew nemimkün e ji xwe tedî duya de cara din jî em qenûn te maxfî bû ku dibe yani endeziyariya civakî ya jî alser mirova rastî zû da îflas kiriye ev jî başek îflas kiriye di nivîskariya te de ez dixwazim pir cara
li ser vîya biskinim. Mesela tu ji helbestê derbasî romanê dibî. Yani nerine te tu çima di navbera em bêjin cigerxwî û pir care feqî da û mele da dimînî gelo diviya evî de fikrê te çi ye? Merak dikim. Rastî mesela mela jî memûzîn jî yani memûzîn jî ji ber dihat xwendin tedî edmiqe yani di vir da ew jî hebûn mela dibêjim qey mesela min digot ku ez derkevim derve ez ê herim medresa sor ez ê mela li huzûra mela di wî wek bawekî yani înzîwayî ez ê hinkî bixwînim di vir da dilê min çek şikestiye jî min wê rojê di panela ji bo arjenarî û cigerxwîn da jî got mesela 3 sal û vay derbas bû el derva me ez ê şerm dikim û nikarim herim huzûra mela çünkî medresa sor aîdê halê hazir aîdê Hayrat Vakfı ye. Yani ku dibêjin mesela tu diçî til derî jî dî filan bêvan ha ziyarete mi geldiniz zam çi divê wisa ew dikin mesela ez herim viya ew şartê bavêjim li wir qezakî ji derkeve ji ber vê hêna yani min ewa xwe mela ji vir da hiştiye ez ê birevim bi dîwana mela ez ê birevim herim huzûra mela ez ê bixwînim bi hevra di wir de ez ê mizînekî din biafirînim. Yani mesela ji bo cigerxwînina ji bo Ehmedê xanîna feqet ji bo mela evekî min ê wisa heye rotakî min ê wisa heye û tedî ji medresa sor cizîra botan min wisa li wir ji xwe re cîkî hîştiye feqet xeyalkî daniye li wir ji em ji bo pêk nehatiye mesela ez şerm dikim behsa mela bikim digel ku min wî Hayrat Vakfı mi da neniye li wir min wir teslîmê wî nekiriye min nedaye dagirkirin jî ez mêze dikim ew wisa şermende me mesela yani nizam loma di vir de wisa tiştî hêvdem ku roj mesela xeyalan viya ez ê herim li wir ê li wir tam aîdê mela be aîdê dîwana mela be aîdê welatê me be li wir êdî ez û mela em ê tenê bimînin ez ê bixwînim min helbestî di vir de êdî ez ê kulîlkekî din vekim yani hinkî ji ber wî ye Çünkü bu helbestê te de romana te de dît yedin hene lê mela hevkî cî wî kême dime ev rast e. Ya Belê dilê belê tiştekî nîşekî ji bêjim mesela wek min got navê xwişkek min Newa ye Newa ev ya jî ji helbesta mela tê newaya mitribê çengê were saqî heta kengê bavê min ji vê ewa wî beyta wî navê xwişka min daniye Newa mesela pirê keza hîne dibê Newal Newa em dibin heyra wala le tune ev ya Newa ya mela ye yani dî biya wê yani mela jî ji bo min pir taybet e borem min gotina te birî bişekir serşeva. Tu hepsê day derfet pir kêmin te çawa xwe gihan lîteratûra cîhanê mesela te pir dixwast te kî bixwînî te kî dixwend di hundir da ji nav lîteratûra cîhanê yani nizam bavekî tu mêzetkî yani kutbê herkes hinek Raskolnîkov e mesela Tolstoy cida min ê İlya Ehrenburg pir hes dikir tedî sê heberê wî hene di wir de mirov xwe dibîne yani bi awekî ew tu mêzetkî behsa dilê te dike behsa cesaretê te dike mesela li hengê wan em taybetî ê ji bo İlya Ehrenburg bêjim di demê ew ê de wextê ku te dît bê dema Parîs dike û her wekî din her wiha mesela romanên şoreşê yani ez ji mirovê ku teslîm nabin mirovên tekoşer ji bo ku hes dikim jin û mêr kal û pîr zarokên tekoşer hes dikim mesela Sefîlera Victor Hugo tedî Gavroş em ji wî hes dikin ê dinê dîsa wexta Parîsê Komîna Parîsê de dema ku ew tên kuştin ku tedî gotina wan e dawî patriya bû ku yani velhasıl dîsa di wir da tu mêzetkî yani wan romanên ku behsa berxwedêr û şoreşgera dikirin piranî ê wan bûn ê wî milî bû min ji wan hes kir hê jî ji wan hes dikim mesela hê jî ji lehengên wisa hes dikim ji lehengên wisa de her wiha hem lehengên jiyana rastî hem jî yê wêjeyê de yani ê ku teslîm bûbin ê ku teqile bavêjin ji bo mirovê din ê ku xıyanetê li dilê xwe li hişê xwe li mêjiyê xwe li dîroka xwe kiribin çîroka xwe kiribin mesela balam di jiyanê de jî ez van ret dikim di edebiyatê de jî îja ev ê de edebiyata rojhilat yani mesela tirka zêdizû da ye min dev ji xwendinê berdaye mesela min Muratxan Mungan xwendiwe ev da yani tedê wî helbestê wî jî ku hêla ew de meriv bêje baş herî baş em bêjin ew e mesela min Orhan Pamuk wan jî dixwend lê ez yani aşiqê li hengê wan nebûm mesela nabim ê tirkî di ser wekî em bêjin êjin Latife Tekin hebû ya Baydar
mesela من از عشق لهنگی وان جینه بوم yani devî watê de dibêjin ê ku timî dilkêşin vanên din yani êwek te got ê rojava yani heta ku diçe milê mesela îtalyana jî xweş in dîsa herî dawî ku min li evkê xwendibû Suzana Tamaro mesela min ji wî jî hez kir yani tenê piçkekî behsa zaroktiya xwe dike çi bû navê wî her melek korkunçtur yani dur da mesela ji min re xweş e mînakekî çawa bû ku via min li ser via evek ji nivîsî bû tew ê ku li ser nazîzmê doktora kirbûn gotin mizgîn te vî mînakê ji kaniye got tune yên li Almanya dijîn got me doktora jî amade kiriye ama me viya nedîtiye mesela ku gotibû çi ez sifra xwe li ser sifra xwe abajûrê naxwazim mesela viya me re bifikre ev çi çi eleqa viya faşîzmê re heye lê Suzana Tamaro gotibû ku aliyê dapîrek wî Yahudî biye piştê wî zirbavê wî nazî biye nêzê naziya biye rastgir biye û ji bo dapîra wî gotiye ez li ser sifra xwe abajûran naxwazim çima abajûr çunkî hevjînek fermandarek naziya ne a Auschwitzê bû kampekî wanê navdar bû çend walbûkî ja bû welhasil li wir ji çermê ji çermê yani yek ji çermê Yahudiya ew çêkiriye abajûra çêkirine û tedî tiştê dinê def û nizanim çû filan bêvan êdî kurtasî mize çawa yani nasnamekî biya abajûr navê wî wisa danîne îja dibir da mesela viya çima ji min re xweş hat yani tiştekî pir ewke mesela ew di wek jînenîgarî bû ji xwe ew pirtûka wê mesela ew jî ji min re ew kat yani tu ê li vir em bixwe jî em mesela otosansûr bi me re heye her wiha bi Türk gor min ji me xirabtirin yani gelek gelek xirab hele ê me qenebe divê çi ê me halê we çi hewale yani dur da qet yani ez ewa wan naecbînim zêde naxwînim jî hez jî nakim hevalê me jiyana te ya taybet mereq dikim. Jiyana te ya ha li tamam zindanê dema derketî ha rast e belê belê niha mesela bi qasî pênsit heval li me godar dikin. Mereqê wan hene, pirsê wan hene. Mesela dibêjin dew qasa pirtûkên nivîskarên biyanî xwendiye gelo dîroka Mezopotamya, dîroka Kurdistanê şexsiyetên Kurd tu nas dikî te lêkolîn kiriye li ser wan îmkanê we hebûn di hepsê de tu bikaribî dîroka Kurdistanê bixwînî wekî din mesela hevalê te ê li zîndanê ku derketibin derva û hebû du dibînin wextê hûn hev dibînin hûn çi hîs dikin hûn çi dixwin çi vedixwin heyeta te ya taybetî pir balê dikişîne yani her tiştek ku tu dibêjî hêjayê romanan e berdêla romanan e hevalek mesela seroberê pirtûka çîrokên li zindana çîrokek min jî têda hebû me vî rojê yani sê heval ê 30 sal bûn em ê hevalê jin ez heval Emîne îpek û rojbîn perîşan bûn û welhasil min hevalê din hebûn yani li wir mesela mînak em hatin bahev me vê çîrok wê pirtûkê îmza kir dana skirim piçkekî yani hinekî ew hijmar filan hindik bûn welhasil kêmasî hebûn ama di wir da jî yani em hev dibînin carna bi awekî tên bahev wextê hûn hev dibînin û nabêjin ya 30 salan me hesretiya falan xwarinê kişand me ev tişt ve nexwar ka em herin ka em herin em hinekî rêça xwewend dikin em biçin xwewend dikin macerayên wisa hûn qet najin bi hev re hevalê hevê hepsê yani rastî tedî min ji ber tenduristiyê jî û ji ber ku ez ji bajarekî acizim jî ez zêde li vir nasekinim li Diyarbekir jî Amedê zêde namînim û piranî mesela ku wek te got enî dema edravîn nava xwazayê ji binê darekî rûz nêm ez dibêjim tevî xwestibû tu ji vî mehrûmayî mabûyî yani wê çaxe bênam derdikeve me heyfa xwe distînî ji ber vê belkî çend cara em bi hev re geriya bin jî nizanim yani ew nîne rehet nîne yani vê rojê mesela ku min çima mînakte em hatin bahev çîroka hevalek hebû mesela min nimkir çîroka wî xwandim min got heval besê dengên tê te halbikî besê li Gebzê bû 1500 kilometre dûr dûr da mesela min got xwazî ew jî li vir biya mesela dûr da yani tu dibêjî xwazî yani xwazî filan kes na li vir biya bi vî awê mirov dîsa xwazî dikevin devrê dîsa em biçekî behsa yani ça bijim ew kirine ku biya biçekî mesela
جمرة أوجتي عاديانة تي مثلا تريد بيجن عادليش بو قرتيه باب دي بيجن عادي روشان عادينه براني او وقت كدرت كيفن دربا اي جو اي كش روشان عادي عادلي كتمن حبسي مثلا كدن او يتخا خاشه او ماكر مثلا وقت از بشي كدر كت من دي هن كسا يعني مالبات جدنا بدا اي در دوري قلت اي تخا بممنونيتي قلت تتعمى اوي در ناخي شوانكي كيف كاش بيجي اي تخا خاشه اي تخا خاشه مثلا بيرا ينبخز بسبب بناء عادية يعني ناكو از بيا بيجم اي جواز نبو ماك عادية از وصانا بيجم اما ما قلتش كي اوقع برخواش ناكي تمام از جهنمي تيمي اما الفرش جنات نينا يعني شبر بي تشتكي كاس بيجم اي ما في يعني مثلا خارن مارنجي دبيتش بلكي تمي واجي محقق قصايا يعني دار دمي تمي بوك بمرابيه كدل مرحت نبا يعني تشتكي خط لوي جي اول چیه محرومية مثلا تلپی چی مثلا چیه دلی ترحت که تو چه ببه که تو کیف خوش بی يعني مثلا نبي صندوق قلت أنا بيم كان ديك أدر كتمة من تاني قطار نويسية وهناك هالبس كان حدا سرب مذكر مثلا من عجبان بنون هالبس خدان سيكناندن دا سيكناندن جبركو من هنا وي أوي كدبي تشتكي بتشكي ديناور دينا راستي يعني وي باي دين هجا نكار يمن برافينا ببا يعني كان ديك أز در كتمة دروا يعني هيجي بأوك از ميزتكم لبر بچكي توبال لبر بچكي كولك وصا جيان جي وصاد شيء حقیقتا تو تمام ترکی لگور دلی خود بگیری رسمی بلي جبوي تركيا هي يعني دربی بأوا بنا نتاوي يعني بجبوك من ورجراند بو يعني تركي ورجراند بو تركيا از چوم زاغربي ولاتي باسكي وان جوي دمي دركت بو يعني از چوم درواجي يعني دربای ولات جی مثلا وان دراز جی خوش بو اما مثلا مروف بشل کو خواب خراد بلو يعني جبروي جي لولي يعني بكرتاسي مزينة كو از يعني مزينة تام بختور تام آزاد مهيج ناديتيه مقات نادي شغل عبسي قات نبو هيجي من ناديتيه اما مثلا يعني دي ساجي جويت تربي حزار جار طابي تشيتر ديسا دوباره بيجم بركاس لو نامينه يعني راستي برسك ويب ساجي هبو كو تشاوه يعني مثلا رود بي گره كيزكك لو ناجي يعني كيزكك مشكك يعني تشتكي كرمكك گره لو نامينه اما بحزارة كاس هنا وبصال دريج لور درباست من دما تجوي تيل فرجي يعني اكلنا مثلا وي هستا كم قلت بيجي هاي تشخص خاشه از يعني كو مثلا متيجي جمرة شاش بنقول انت تشما تغازناتكي تشما غازناتكي تشما شكرناكي يعني بنيتك باش يقوت نقول مثلا يعني هم هفالي منورن مثلا او تنبيران من از تشتكي تاغوت مثلا تشتكي خاش ازايتكم مثلا قربانه تنبيران من افيش معي هفالنا هيجي محكومة ويتشتينا أفيا هي مثلا ما إيوك إيش صلاة ميمة وهاد وك مقول مي هفال هاتن بردن ما تقول دور ورا سر ما أمي بقوي أمي بداولو زمنا أمي جوفان دي دار كابنوسا مثلا ناس سال خلاص بو أندر كاتن دي سال باي ما هفال مان روشي جرانتر دي ساعة شخوان دفرداجي مثلا عليك من وك مقول زندان ناقدة عليك من تميل ورا جبر بيجي بالكي فياجي تعمل دافي مروف خراتك و ببورة برسك دنيجي هبويا من برسي ندا دیروکا کردستان شخصیت کردستان ثاني بل مثلا برده دي زندان تدي من نبي قاضي محمد من بوي داس بيكرش قاضي محمد حتى فرزان كمانجر وشيرين ألمهولي من ويقول مقول في أزادية كو 7 سال 6 سال 7 سال باشياتي از دياري وانتكم يعني مثلا اوي صلاحية داوي يعني دس 3 سال باشي ولا من تاني سر عند قالكم تداويكي جرانجي ددي şeyden sedare mesela fikrim yani mukhand prani pertuk person ki juha bu pertuk jarna hebun jarna tne bu te hevdi niç kavad zaten top tkırın gut bir qadaxa jabت ma payt ket du hayra qadaxan ne falan bevene qadaxa biryar bine falan yani dvırdana şükür duvi hele daji berike me tjene Türkiye me boğçam tje yani hela خواندنا دیروکا کردستانین و لهنگین ماجی و اوتم بمرانه شو کو بمرانه بونه قاضی لورنه بیا ای بریا حتی رستم زال حتی بسی بیا ظریفه علی شیر همی یعنی ای چار علی ولاد کل لورنه بونا
وحتى دما نزیک شو مرو Ez نکار pirsekî jî Tasavvur. bipirsim paşê ez ji hevala bêjera dibêjim ev jî temaşevanekî me pirsiye. Deriyê zîndana edebiyata mizgînê çi qas vêkiriye? Edebiyata wê çi qas azad e? Dehatî. Yani virda mesela van Pirtûkê min ku min zindanê nivîsiye te tev mijarê wan pir ewkin taybetin û mesela evel Menaf Osman bû dibêjim ji bo her sê Pirtûkê min ên dawî nobederên Gulê Kobanê gorçiyan e em û amban her roj hat. Ji bo vana gotibû her sê li ser mirinê ne û kafkayeskin rastî. Mesela vana her sê ji xwe li ser mirinê ne yekî de hestî diaxivin. Yani mirin doğan ra doğan ra derbas dibe diçe dimeşe bona dikeve ra dibe wisa yani mirinekî wisa û wekî ku bû cîkta jî hestî di axivin mesela ê beriya wî em bûn baran ya beriya wî dor da dîsa wisa ye di helbestê min da jî yani jiyan û mirin wan yani dibe çi derdê welat derdê mirovbûnê û şikestin xemgînî zaroktî ketin û rabûn yani wan da kirin wan da bûn vana hene piranî ji ber wê yani vana mesela wanê ku taybetî wan her sê romanê ku min behs kir çîroku roman evana ancak wiha bûne lê bi kurtasî dîsa jî mesela cê ku hestî dipeyivin jî cê dilê jî yani min çi jiyayê min wî gotiye rastî di wî hêlê da yani min wan xwe daye nivîsandinê lê belê mesela di helbesta da jî em bêjin mirov tam azad e na feqet heta niha min qasî ku yani min bi taybetî ku ez gotiye mizgîn ya nenivîsîne mizgîn ya biguherîne ya jî ji bo ku were ecbandinê ya jî bo diyarîkî xelatekî bigire viya wiha bike bi rastî li huzûra we jî li huzûra xwe jî ez bêjim min tiştî wisa nekiriye tiştek ku ji dilê min hatiye tiştek neketiye serê min nenivîsandiye lê ev e jî lê mesela ez zanim helbestên helbest û romanên çîrokên azadtir û xweştir û rûgeştir lêviya min in yani lazim e ez binivîsim tiştek ku min aciz dike jî viya ye yani vay hê jî ez neraliya me ciyekî ji bo nivîsandina wan hê ji min wê çalakiya xwe pêk naniye yani ji bo nivîsandinê eviya jî kêmasîkî yani ji bo vê dema borî gere ez viya pêk bînim yani wî çaxê em ê dîsa dibe di huzûra de ji bo ku min got em ê bibin şahid ka çi xan pêk anî çi xas pêk neanî em ê Kerem bibînin. Kebêje. Tabii ez pir dirêj nekim mizgîn Evet. em nasibîne. Pirsa dawî be baş dibe em êdî pirsa dawî. Nivîskar girtî jinekî Kurd bi tevahî mesela mizgîn plansazîkî çawa ji bo nivîskariya xwe dike? Yani anha çavê min lê ye ku bi rastî jî ez birevim cîkî yani lazim e û binivîsim çinkî wiha nabe yani o pûya abê yani pirtûkekî min serê xwe da xilas kiriye mesela navê wî dûrbînvan yani jî dûrbîngir mesela di hişê min de xilas bîye ema hêre min dest pê nekiriye yani ji min re di sê me bes e gere ez vî dûrbîngirê binivîsim yani dûrbîngira hêja gere ez vêya binivîsim viya li pêşiya min e wek min got helbestên ku min nivîsî min neeciban da seknandin mesela çavê min lê ez helbestên xweş û geşên ku enkî dîn del û dînê ku el pê wan jî bixefêlim viya ji bo viya dîsa çekî azad dem û ciyekî azad lazim e dîsa mizgînekî azad lazim e enkî ku zêde manîpüle nebe mesela neyle ku hişê were dagirkirin çinkî bi rastî manîpulasyon pir ew e yani rehetê ez mîze dikim carna dikim hala hala deh car vî tiştê difikirî besê yani ez xwe re pir ew dikim lazim ez mêjî xwankî operasyonekî re derbas bikim ji bo nivîsandinê îja hêvdar im yani ku viya jî dibe çi dema pêş da êdî em şadiya viya kir piştî ku min li huzûra we jî got êdî nikarim veger jê nîne Ez bi xwe lê viyê me nizanim. Sohbeta bi mizgînê re heqeten pir xweş e diherike hevalê me jî pir pirs dipirsin ama zeman têrê nake. Em çi bikin em rojekî din dîsa bi vî şeklî em bidomînin jiyana li zîndanê a derva û bendewariyê mizgînê çine çi hêvî dike ji jiyanê gelek pirs hene ez dibêjim hevan eger pirsê wê dawî tune bin em xatir bixwazin ji we jî mîvanê me jî westiyan Ez derse ez bi xwe kêfxweşim û spasdariya min heye ji bo ji mizgînê re gelek spas mizgîn te gelek sohbetekî xweş bi me re kir her helî
Gelek spas dikim behîce işlera jî mala te ava hevara mizgîn pir şabûm hem bi nasîna me û hem jî ji ber van sohbetê te û te pir tişt gotin û ez dibêjim kêm jî maye. Em ê demên pêş me de ne tenê bernameyekî ez dibêjim qey meriv pir bername li ser hev çê bike. Me hîn behsa naveroka Pirtûkê te nekirine. Girtinê ez dixwazim têkî bêjim yek bi rastî ev kîtêvekî xweş e. Yani kî dikare bigire û bixwîne. Meruş ku derê peyda dike? Meruş ku derê peyda dike? Yani yê li Kurdistanê dikarin ji xwe ji weşan geriyên Kurdistanê. Kîjan weşanxane? Ya mizgînê nûbedarê Gulên Kobanî weşan sî tav. Kirasê heyvê aram helbest. Di lavî ew jî weşanên ar yani yê li cem min ku min xwendine ev. Ez ê yê nexwendine ji mizgîn bibore êdî carekî dinê. Cîlo TV dibê şukur me hemî xwendine. Şükür. Pir baş be. Em jî hêvî dikin ku ji vir û pê ve tenê weşanxaneyekî Pirtûkê mizgînê bigire ser xwe berpirsiyariya wî û çap bike. Bi vîya we êdî adres navnîşan kifş dibe ji bo meriv bikare xwe bigîne berhemên we. Mala we ava here bin. Avatır ser şef xweş. Hevan no spas ji were xatirê we jî.